یاریەک تێکردن بە ملیۆنان تەماشەوانان لەسەر ئاستێ دنیایە لەسەر ئاستێ باکوورە کوردستانê و لەسەر ئاستێ کوردستانê باوایەکە گشتی چاوەڕێ dikin. هەموو وەها dibînin ev e çarenivîsastirîn lîstika Amedspora devê demsalê da. Çima? Ji ber wê yekê ku li gel hevrika xwe ya sereke bû gihiştina bi Super Lîgê dilîze. Dibe mêvana Eroksporê. Roja pênşemiyê demjimêr 20 ev lîstik li Stenbolê têkirin. Amedspor Keskosor. Tîma ku em jê ra dibêjin birayê mezin di tubapêya Bakurê Kurdistanê de û min bi tîmeke neteweyî nav kiriye, dê li dervê mala xwe li gel Eroksporê bilîze. Ev gera 34 ya Lîga Yekemî ya Tirkiye ye. Amedspor li pileya duem ya Rîzbendê cihgirtiye. 2 puanan ji Erzurum ya xwediya pileya yekem dûr e. 4 puanan beriya Eroksporê ye. Serkeftina di evê lîstikê da dê Amedsporê gelek zêdetir nizîkî Super Lîga werzê dihatî biket. Bi wê çendê demsala dihatî li rêza tîmên mezin yên tubapêya Tirkiya bê dîtin. Di lîstika yekem de ku li gel Eroksporê lîstibû di evê demsalê da Amedspor bi 2 golan hemberî golekê serkeftin bi destsanî bû. Di 5 maçên derbasbûyî da Amedspor di her pêncan da serkeftin aniye. Di dawî 12 lîstikan de têk neçûye. Dawî 5 lîstikan de 16 gol avêtine tenê yek gol li ser hatiye kirin. Li hember da Erokspor di dawî 5 lîstikên xwe de tenê 2 serkeftinê wê hene. 2 caran rastî şikestenê hatiye, carekî wek hev maye. Ev lîstik gelek ya çarenivîsaz e. Amedspor serkeftinê bîne cudahiya we dibe 7 puan. Tenê 4 lîstik dimînin. Bu hevrekî kirin li ser Super Lîgê û Amedspor li gehiştina bi xewna xwe ya rastî dê gelek zêdetir nizîk bibe. Li ser dawî pêşhatên girêdayê Amedspor, Keskosor, tîmayên Baycagnê ya Diyasaba ya Çekdar Orhan ya Murat Uçar ya Mihemed Yeşil û lîstikvanên din. Daniel Merino, Traore, Amediyan, Kurdistaniyan dê çi bê kirin? Amed çawa li gel Erokê bilîze? Plana herî baş çi ye? Ev lîstikên ku serkeftin aniye dê morala wê çawa bilind ke? Mêvaneke min yê taybet heye. Elî Fikrî Êşik, nivîskar, şirovekarê sporê yê ku hemû Bakurî wî naz dikin. Li ser astê girêdayê Amedsporê gelek zêdetir dinivîse. Şiroveyan dike. Mêvanê min dibe li Amedê. Gek Elî, roja te baş bî, dema te xweş. Ji wê yekê dest pê bikin. Nirxandina te bawayeke giştî bû evê demsala Amedsporê çi ye? Te texmîn dikir Amedsporeke wiha bihêz di evê demsalê de derbikeve? Yani ez bêjim min texmîn dikir dibiye ku ez dibê çi çavnebariya bikim ya rastî li gorî yasayên futbolê Amedspor min jî şerpeze kir û texmînê min jî ele tewş derxistin. Min digot Amedspor kevir bişkê ancak xwe bigihîne asta playoffê. Lê ev tişt futbol e. Di futbolê de her encam piştîkê xwezayî derkeve holê. Ez vêga bi rastî jî razî me. Çima razî me? Piştî devra duyem ku Amedspor, Hasanî, Florent Hasanî, Dimitrov û Siryota û Cem transfer kirin, astenga hêrî ya mezin ya Amedsporê piştîkê xwezayî hate çareserkirin. Weke ku hûn jî baş dizanin, kêmasiya hêrî lewaz di lîstika Amedsporê de di qada navîn navendeke agresîv nedihat avakirin. Loma jî destpêka sezonê de Amedspor gah vî alî de li berbat diket, gah vî alî de berbat diket. Ne dikaribû ji xwe re pergalekê ava bike û ne jî hinek taktîkên ku êdî em ê karibin bêjin wala ev şêwaza Amedsporê ye vî şeklî
ندهاته آوا کرن بلا کو دوی لیستکه ده او نابندا قاطا نابین دور ده هشمندیک دور ده هفکاریک و دور ده جی تکلین هوناندی نهات بون آفراندن لی ev pên şeş maçê dawînek ku Amedsporê vê piskirêka xwe çareser kiriye û ya rastî jî li hemberî Eroksporê tiştê ku ez jê bawerim û hêvîdarim ku wê Amedspor li Stenbolê wê Eroksporê têk bibe Vêca ev baweriya min Kek Elî ji vir dixoliqe. Ez ê pişra bêm ser wê çandêka bi çi awayî li gel êroke bilîze amadekariyê wê çawa min lê te behsa wê yekê kir ku di nîva yekemiya dem salê de ji aliyê hêla navîn ve henekiyê Amedsporê yanî nekarîbû nasnameya xwe ya futbolê nîşan bide. Lê di gera duemîn de dema ku dema transferê hat ya veguhastina lîstikvana hat henekî guhartin hatine kirin. Niha nasnameya futbolê û lîstina Amedsporê xoya ye, nasnameya wê çi ye ya lîstinê? Ya ev pirseke gelek pir alî ye û san nikare wiha demil dest bersiva vê bide. Bi rastî jî ev pirseke ji alî felsefa lîstikê ye û weke sazî diviya ku Amedspor vê pirsê ji zû ve zelal bikirane. Lê mixabin ev pirs hê nehate zelal kirin loma meriv gava li lîstika Amedsporê dinêre ji wir wê nasnamê mixabin nikare derxe. Di eslê xwe de diviya ku rêveberiya saziya Amedsporê bigotana em vê şêwazê û vê karakterê lîstikekê dixwazin. Bela ku em netebekî bindestin kolonyalin û em timo daîm di ber xwe de didin heya ku maç neqede divê bêrawest em xwe biparêzin di nava maçê de timo daîm divê ku em agresiv bin û em ji pêşbazê xwe qet bi paş ve nekevin mixabin bi vî rengî bi vî nasnameyî meriv nikare lîstika Amedsporê aniha bi nav bike. Baş e. Niha tu zanî evê dem salê de sê rahêner li Amedsporê kar kirine. Destpêkê Mihemed Altıparmak hebû, pişra Sinan Kaloglu, niha jî Mesûd Bakal heye. Evê yekê heta çend bandûr li ser Amedspor dirûst kir ku zû negehe wî sîstemê ku pê bilîze ye ku bi taybet dema piştî vegeriyana Mesûd Bakal tu zanê ji aliyê golkirinê ve Amedspor xurtir dilîze, ji aliyê lîstinê ve lîstina wê xweştir e, lîstikeke baştir heye, baweriya lîstikvana zîdetir e. Vê yekê kartêkirin li Amedsporê nekiribû? Ya mixabin ji bo rahînerên ku esil Tirkin meriv nikare vî tiştî bêje ku ewana ji futbola nûjen, ji futbola hemdem fêm dikin yan jî perwerdeyeke wiha dîtine. Yani ewana dibe çi berhemên futbola Tirkî ew futbola kaotikin. Loma Mehmet Altıparmak, Sinan Kaloğlu, Beryavi Servet Çetin nikarbûn lîstikeke kompak, lîstikeke pozisyonel, lîstikeke ku her pasê wê hatiye pîlankirî nikarbûn tiştekî wiha biafirînin û di her maçê de jî xwedê negirabî li gorî pêşbazê xwe analîzek derdixistin û wiha tiştekî em bêjin wiha cir nexweş tiştekî wiha bêtamdek derdkete holê lê piştî ku ev futbolîst hatin transferkirin futbolîst bi hunerê xwe ew kêmasî ji holê rakirin. Yani
ev kemasya ku vega ku ez bahsa wê dikim çareseriya wê ne ku Mesud Bakkal dît û Mesud Bakkal veya çareser kir. Pişiklekî xwezayî bela ku Hesanî û Hadilê ze, bela ku Cem xwedî vê şexsiyetê ye, bela ku Sinan wiha tev digire. Yani ev hatin bahev û ev tarz derkete holê çiqe ku em bêjin ev fikrê Mesud Bakkal bûna, yani rahîner Mesud Bakkal bûna, ez bawerim wê karibûna ya diyasaba ya jî Traorê di nava van her sê kesa de cî bikirana, lê hê jî nexwedî wê cüret û cesaretê ye. باشە نها te behsa ev awayê lîstinê kir tişta gelekî giring yanî tu zane maşallah lîstikvanê herî baş yê devê demsalê de li ser astê Lîgayê Kemiya Tirkiye em baycagî ye golkarê Lîgayê Keme yê duem jî ku te destpêka gotinê xwe de got Florent Hesanî ew jî 18 gol avêtine niha li Amedsporê berê li Bolusporê bû niha tîmeke golkar li Amedsporê tê dîtin em bay Florent Hesanî afêna ciyan di dema çend lîstikên derbas bûyê de astê wî gelek bilind bûye Traorê golan da avêje ev heta çend tî alîkar e bi taybet bû lîstika li gel Eroksporê tu zane Erokspor hevrika sereke ya Amedsporê ye têkçûna wan di vê lîstikê de nava mala wan da êdî dibêje me Amedspor dibe derbasî Super Lîgê bi ew renge biçin play-offê. Belê ku Amedspor Eroksporê têk bibe, meriv êdî kare bêje pêşiya Amedsporê pir vedibe. Lê wekî ku hûn jî zanin di futbolê de matematik heye. Heya ku matematik ji me re nebêje erê wala temam e. Erê êdî encam ev e, divê ku em bala xwe nedin van encamên nîvco. Lê ez dixwazim ji roveya te dîsa binirxînim. Rast e tîma Amedsporê gelek welata wê jê lê divir de ya tiştê hêrî girîng şêvaza avêtina gola ye. Ku meriv tumu dayî bi heman şêwazî gola bavêje, meriv kare bêje ku ew tîm golkêr e, ew tîm xwedî xonandineke pasên fînalin ku ew pas dibin gol. Bi rastî jî hê jî di lîstika Amedsporê de ev kemasî mezin in, weke ku hûn jî dizanin ku ew top çiqas nêzî qala pêşbaz bibe hewqa bi qîmet dibe. Divê ku hewqas lîstikvan rûmetên nîşan wê topê bidin ku bibe gol, lê divir de mixabin dibin hişmendiya Mesud Bakkal de ev îtina, ev sabir nîne, ama dibe li binê guhê topê xin bira derbasî nava qada ceza sahasîya pêşbaz bibe, divir de çawa be destê me de yekî weke Cagney heye, ya jî Moreno heye, ya jî Hesanî heye, ew ê bikin. Lê futbol ne tiştekî wiha ye ya rastî. Divir de şaşiyê mezin, kemasiyê mezin hene. Şaşiyê mezin yê ku tu dibînî yê ku tu dibînî şaşiya mezin e. Şaşiya mezin çi ye? Bi taybet bû lîstikeke ew qas giring ya weke Eroksporê ku nabe bêkirin. Ew şaşiya mezin ya ku tu behs dikî çi ye? Li ku ye? Şaşiya mezin e weke ku min jî dizanin futbol ne karekî hêsan e, karekî pir zehmet e. Bi gelek wext mesayî keftûleft berxwedan tekoşîn bi dara zorê tu radibî topê tînî ber nêzîkî rakîbê xwe, tu tênî ber ciyê koşe, ew top êdî nêzî qala rakîb bûye û ihtimala ku bibe gol pir mezin e. Tu radibî ji wir wan topa
Türk jêr dibe orta. Yani davêjî navendekê, yani ne garantiye, ne isabete, divir de divê ku Amedspor di vê maçê de dev ji vana berde. Hı hı. Topa ku me nêzê qala rakîb giriye êdî pir bi rûme de divê ku em li rêyên garantî bigerin. Ev jî çi ne? Ev jî divê ku sê kes, du kes bide bireve bavêje paşiya rakîbê xwe, yani ne orte bike. Ortaya xwe navê ser ortaya, malê ortaya, ne malê te ye. Lê mixabin hê divir de wiha em bêjin biryareke û bi tundî nehatiye standin. Weke ku min got, yani ev hişmendiya futbola Tirkiye û mixabin nava me de jî ev berdewam e. باشە نەها من گوت و ئەف لیستێک یا هەری گرنگە و لیستکا و لەگەل ئێرۆکێ تێکردن پێتەوی بە پێکهاتیەکە geleke pês heye ku Mesut Bekal pê biçe nava stadyumê de. Bi dîtnata pêkhatiyê herî baş çawa dibe demekî de tu zane hin cara li hêla navîn ya ku te behs kir bi Dimitrov dilîze, bi Afena Cihan dilîze, bi Florent Hesanê dilîze li pêşiya wî jî Embay Cagnê heye. û hin caran jî bi taybet lîstika beramber Boloyê medî li gel Cagnê Diyasaba hebû. Li pişt wan Afena Cihan hebû, Traorê jî hebû. Ya herî baş bi dîtnata ji bo ku givaşa li ser navçeya Cezayê ya tîma Hevrik çêbike bi taybet derve stadyuma xwe ya di çi be ku bêkirin? Yani ev fikrê min e kekê min ku ez Mesut Bekal bûm, minê ji Moreno yan jî Afena Cihan tenê yekî hilbijartana. Çima? Minê her du futbolîstê xwe atlet ne ajotana sahayê. Dişûna wan de ew sê kes yani Sinan, Cem û Hesanî minê ya bi Traora ya jî Diyasaba takviye bikirana. Çima bela ku ez dixwazim vê lîstikê bilîzim û ez dixwazim ku tim û dayîm li qata rakîb ev lîstik were lîstin. Ji bo wê jî minê bergiriya xwe bi qada navîn ve bizeliqandana. Weke ku hûn jî dizanin du baskê Eroksporê, yek Hamiltonê, êdiye Moefayê, her du jî lîstikvanê atletin yani bazane. Divîye ku em berê wan nehêlin berê xwe bidine qalame. Beriya ku berê me berê xwe bidine qalame, divê ku li milê çepê ve Celal, dîsa Siryota, dîsa Sinan bi qedeme pêşiya wan bigirin nehêlin ku berê xwe bidine qalame ya jî li milê rastê ve heman tiştî Murat û dîsa Mehmet Yeşil û kî nêzî wî be Hesanî be Sinan be ya jî yekî dinê be divê tûmû dayîm em wan baska bi sê kesa bi şiklê qedeme wan ji wan re qedexe bikin. Bigirin da ku ew nikaribin xwe berî nava ceza sahaya me bidin. Ku Başa. ev tişt were kirin ez sedî sed bawerim ku wê Amedspor li Stenbolê ala Amedsporê biçikîne wan sûrê Stenbolê. Başa. Tu dibînî Amedspor ew palnera heyî ewa ku wana pêtir nizîkî Super Lîgê dike. Wana dibe nava hevrekiya Lîga herî bilind ya Tirkiye. Di heta çend bibe palnerekî gelekî baş da ku divê lîstikê de serkeftinê bi dest bîne. Tu zane ev 12 maçên Amedspor têk neçûye, dawî 5 lîstikê xwe de serketiye. Lîstikvanê wê piranî amade ne. Yani di rewşa xwe ya herî baş de ji her alî ve. Ev heta çend alîkare bû wêkê vê serkeftinê bîne êdî millet rehet bibe tenê hizra şampiyoniyê bike hevrekîkirina Erzeromê. Keko rastî divê ku meriv dîsa rastiya bêje. Van maçên borî ew maçên
pênc maçên ku hatin lîstin bi rastî jî rakîb lewaz bûn. Ji xwe me gişa texmîn dikir. Da ku wê Amedspor karibe wana têk bibe. Maça hêrî girîng, maça hêrî ku Amedspor têke be tengasiyê maça Erokê bû. Roja pêşemê ji xwe wê werne pêşiya hev. Di vir de çi ye dinamizm û enerjiya Amedsporê? Yek, bi rastî jî alîgir pir bawer û alîgir tîma xwe pir diparêzin. Ya di duwa di medya sosyal de jî alîgirên Amedsporê, xoşewîstên Amedsporê êdî bi bêtir bi bandorin. û ya sesiya weke ku min got êdî bi saya serê Cem, Sînan û Hesanî tim û daîme ez navê wan hil didim. Bela ku ev tiştekî girîng û stratejîk e, bi saya tevgirtina wan êdî Amedspor lêstikeke kompak dilîze. Yani çi ye lêstika kompak? Lêstika kompak ew e ku futbolîstê hêrî li jor û di neqeba topê de divê ku ji 25 metra zêdetir mesafe nîn be. Yani ji ê paş ve jî heman tişt, ji ê pêş ve jî heman tişt. Ev çima girîng e? Girîngiya wê ji vir tê ku tu hewqa nêzî topê bî, hinga dikarî bi gelek futbolîsta pres bikî, ya jî ku top di piyê te de be, dîsa bela ku tu nêzî hevî, tê wên topê bi selametî bidî hevalê xwe wê hevalê wî bi selametî bide hevalê dinê, pêşbazê te nikare wê topê ji te bistîne. Ez tomar bikim, ji bo presê jî divê ku tîm kompak be, ji bo avakirina lêstikê jî divê ku tîm kompak be. Loma di vê maçê de ji bo ev kompakbûyîn bêm yani bêm weke çi lehîmkirin, bê zexmkirin divê ya saba ya jî Traore di nava wan 11 kesa de cî bikire. Kek Alî, Hingê rengê alîgir bixwazin gotinê te guhdarî bikin ka tu texmîn dikî Amedspor çi bike di vê lîstikê de? Wê ser bikeve? ez bawerim wê bi ser bikeve. Çima ez bawerim wê bi ser bikeve? Bela ku rahînerên Erokspor Osman Özköylü dizane ku hêza Amedspor çi ye? Nexasim bela ku Amedsporê ew astenga xwe mezin ya navendî ew agresyon çareser kiriye. De devra evil de yani destpêka maçê de devra evil de ez ne bawerim ku Osman Özköylü wiha lêstikeke êrişker wiha timû daîm êrişî Amedsporê bike. Naxêr ez nedûyim bawerî dime. Wê lêstikeke bi kontrol bilêze benda vî tiştî me. Ji xwe ku lêstikeke êrişker bilêze ez bim duan dema de wê Amedspor karibe maçê jî belkî biqedîne. Yani ne tenê golek kare gola babêje. Çima ev wiha ye? Di lêstika Erokê de em ji ware nava bergiriyê de bi Tirkî ji wan dibe stoper. Enizam Kurdiya soranî min dibe çi bi wan futbolîsta re. Timû daîm Osman Özköylü di nava bergiriya xwe de ew her du stopera dawiya dawî dihêle. Ku di dawiya dawî dihêle hinga di navbera qada duyem ya Eroksporê û her du stopera de heremekî firre derdikeve holê. Ev heremê firre ji bo lêstika Amedsporê nexasin Traore ya ji diyasava daxilî vê lêstikê bibe, yani ikrameke pir mezin e. Ku wiha bike û Xwedê negirabî bi vî şeklî taktikekî êrişker li hemberî Amedsporê pêk bîne, hinga fermana
مرنا خوشی دده عثمان اوسکوی کاکالی ام لپیشیا درفتک دیروکینه لپیشیا درفتک مزنن جبوکو آمد سپور ده سوپر لیگ ده بیدیتن خود بکه دم سالا به گالاتا سارای به ویکتور اوسیمن و به لیروی سانه و به الکای گوندوگان و به لیستیگوان گلکی دیار و فنرباحچه به انگولو کانته و به یوسف نصیری و بشکتاش به لیستیگوان خوی هری دیار و بین لآمده بلیزن اما سپورجی بچه استادیومن وان لوی داره دنگو رنگ کردان لوی داره جی ده فوتبولا ترکیه دا زلال ببه تو وکه نویسکارک وکه شروعکارکی کرد هسته تا چیه که آمد سپور نها ده پیشی اوه در فتح هری مزنده یا تخمین بکی ایکاردی اوسیمن ده استادیوم آمده ده دلیزن او هلبت از گلک کم خوش بم هلبت ببستا من اوکو آمد سپور نمیوانه سوپرلیگا ترکی به آمد سپور به اندام تورنوای UEFA yani خونامجي اوه دم خابن تشتكي دي هي قال له يعني آمد سبور جي سوبر ليجيرا أمادة أنا از يكي بقالك عمرم من السر فوتبولي قطر خوي عول صالح 1970 انسان ما شاء الله از به پیشکتن و داکتنا دیاربکر سپوری دزانم دیاربکر سپوری درکت سوپرلیگا ترکی از به دیسا پیشکتنا دالکردی دزانم دالکرد درکت آسوانسکا سویدی وگال کرم yani دویگو مرف وان تشتاجی بیرانه که ارش و Asta yekemin ya pele ya futbola Türkiye pişti tikari xwe kavzini Süper Ligê divir işte herî girîng ew ku tikari bibi endamê Süper Ligê بجوش بوی nebî پرسیارا endamê تکر Süper که Ligê کالی ج بوی پرسیارا تکر هپراستی جی آمد سپور آماده یش بوی mixabin neamadeyeke ku yani vega ez tu daim dibêjim wekek tu jî zanibî ez demekê endamê şêwirmendiya bilind ya Amedsporê bûn dûr de jî min van rexnê xwe diko ji bo saziyeke nûjen hemdem dibe ku Amedspor gelek tişta bike yek ew e ku herkesî karibe bike endam yani vega tenê dised endamên Amedsporê hene û kongre xwedê negirabî îrada kongrê ji nava van dised kesî dertê yani alîkî ve em dibêjin 3-4 milyon alîgirên Amedsporê hene lê ê ku rêveberiyê hildibijêrin تنه 200 کس hejmara wan dised kes yani amêde şerm divê ku ev were çareserkirin û divê ku rêveberî jî bi liyaqat were hilbijartin bir yek ya diduwa vega çawa em bê rahîner tîma xwe amade nakin bê rahînerî eyb e ê dibe bê sportîf direktörî jî eyb be راسته çawa ku em rahînera bi peyman dest bi kar dikin dibe ku sportîf direktora jî em ha dünya wî de dibe ku lijneyeke scoutingê hebe ev nîne dünya wê de erev îsal ji bo akademiyê hinek gav hatin avêtin lê mixabin ev gav hê gelek lewazin û tiştê herî girîng ji bo scoutinga gewre jî dibe ku mektebên Amedsporê ê futbolê hebin li her bajarê Kurdistanê Bakurê Kurdistan heta li Başûr heta Rojhilat Rojava ev têr dike na çima têr nake
بلاکو سوپرلیگا ترکیه وەکە کوتێژی بۆ غەڵاتەسەرای وەکە کۆمارێکێ فەنەرباچە وەکە کۆمارێکە دنێ بەشیکتاش وەکە کۆمارێکە دنێ ترابزۆن وەکە کۆمارێکە دنێ واگۆستە پێ سەرخەڤە هاتیە سامسون سپۆر تشتێکی دنێ دکە فیلان هەرێ ڕاستە لە هەمبەری وان مەدیایەکە مەی خورد نینە مەدیایەکە مە وها بئیتبار مخابن نینە و مخابن ئامەد سپۆر ji bo medyayeke xurt jî tiştekî nake. Pêca- Ku ev tinebin tê Pêca- bi vê Kek Süperlîgê va bisikînin. kek alî vêceta behsa medyayê kir tu çawa dinêrî vê giringî pêdana ku niha Rûdaw ji bo Amed Sporê dike li her platformê xwe li her janerê medyayî ku heyî giringiyeke ew qas zêde niha dide Amed Sporê. Kekêm ez qurbana te me beriya maçê piştî maçê divê ku ez û te di Rûdawê di va bernameyê çekin. Em binirxînin. Yani Rûda xwedê gelek îmkana ye. Em wa îstatîstîka derxin, planê teknîk direktör derxin, analîza bikin, em wana binirxînin. Yani Rûda fîtişî nake. Çima nake ez nebawerim. Ya didowa ez karim ji tu mudayim ji Rûda ve re gotarên Kurdî binivîsînin û mij gelek kesan re jî gotiye heya îro kesekî ji min re negotiye erê Kurdistan 24 kare vê tiştî bike. Ya Amed Spor kare ji xwe re kanaleke YouTubeê veke van tişta bike. Rast. Mixabin em bana nakin kekê. Hêviya me Mixabin. ku tiştê zêdetir bê kirin kek alî fikrê şik şirovekar nivîskar li Amedê gelek spas tu mêvana Rûdawê bûyî. Dema te xweş. Spas xweştir. Her hebin ji bo ve fersenda we. Malê ava. Spas. Dema jî xweş berêzan bimînin di nava xweşiyê de.